Çandar tu gele bi xêr hatî. Destpêkê helwesta Dem Partiyê dê çi be? Gava li pêşiya Dem Partiyê çi ye ku rê li ber van danîna qeyûman bigire dê çi be? Dem Partî niha li dijî vê biryarê ye û vê biryarê wek nemaf bêmafiyekê bi nav dike. Gelek parlamenter û hevserokên partiyê li Colemêrgê duh di çalakiyê de bûn. Niha hevserokê wa yekê li wir yekê jî li parlamentoyê daxuyanî dan. Berpirsên partiyê û piraniya parlamenteran duh çalakiya nobetê li Colemêrgê kirin. Di destê Dem Partiyê de li hemû şaredariyên Dem Partiyê pankartê reş hatin vekirin û dest bi çalakiya hatiye kirin. Her wiha Dem Partî niha dixwaze ev biryar bê paşde kişandin. Ya herî giring jî CHP, Serokê CHP'ê ku wek opozisyona sereke ye Ozgur Ozel jî duh daxuyaniyek gelek eşkere da û li dijî vê biryarê derket. Her wiha Serokê Şaredariya Stenbolê Ekrem Îmamoğlu jî ev biryar rexne kir û danîna qeyûman li dijî wê derket. Di heman demê de CHP şandekê çarkesî dişîne Colemêrgê û gelek berpirsên wê tê de cih digirin. Ji bo ku piştgiriyê bidine Dem Partiyê dişîne Hekariyê. Her wiha baroyên Tirkiyê 22 baroyan gotin ev biryar neqanûnî ye û li dijî wê daxuyaniyek dan. Her wiha hemû hêzên demokratîk, opozîsyon hemûyan piştgirî da Dem Partiyê û dixwazin ev biryar bê vekişandin. Baş e. Birêz Çandar dê baş be eger êrpîsa we bê girêdan. Niha dengê min dibihîsî. Ev cara sêyem e xelk şaredaran hildibijêrin lê qeyûm li cihê wan tê danîn. Di hilbijartinên 2016 yan de me dît, 2019 yan de va di van hilbijartinên îsal de jî bi heman awayî. Eceb ev destpêka qonaxa sêyemîn e di danîna qeyûman de ku ji Colemêrgê dest pê kirine. Pêşiya vê newê girtin yê niyeta we ya vê yekê heye wek bê bîra we di hilbijartinên zû yekê Adarê de yekser piştî wê di mijara mazbatan de dema ku encamên hilbijartinê derketin û serok ku nedan serokên ku hatibûn hilbijartin. Di heman ku şeva hilbijartin hatî çêkirin berbijêrê Dem Partiyê gotin ku em ê mazbateya wî nedinê û gotin em ê bidine yê AK Partiyê û hemû wanê rabûn ser piya û wek serhildanekê çêbû ez jî li wir bûm. CHP jî wî demî şandek şand wê û îtiraz hatin kirin û wî demê ew biryar paş de hat kişandin. Piştî vekişîna wê biryarê jî. Êdî siyaseta qeyûman nîşan da ku ev vala derketiye û ji ber wê careke din gotin venagerin siyaseta qeyûman. Lê mixabin ev tişta ku doh hatiye kirin li Colemêrgê. Serokê Şaredariya Colemêrgê ji kar hate avêtin û careke din walî ku berî niha jî qeyûm bûye, kesek ku berî niha qeyûm bûye li cihê wî hate danîn. Ev tiştekî gelekî nexweş bû. Eger rê li pêşiya vê yekê neyê girtin, vê demê di sala 2016 û heta 2024 ê ku dema heşt salan li bajarên Kurdan Tevahiya van ev sîstema qeyûmê wê hatiye bo danîn careke din dê li vê sîstemê vegerin. Ev jî bi vateyekê tê vatevêkê ku gelê Kurd mafê wan yê hilbijartinê ji destê wan tê wergirtin. Û Kurd jî ku rêveberên xwe di hilbijartinên xwecihî de êdî mafê wan nîne ku hilbijêrin û ev rejîma li Tirkiyeyê vê mafê wan nas nake û dibe rêkarekî nû ya faşîstê ku derdikeve rojevê lê ev tenê ji bo bajarên Kurdan astengdar namîne ji ber ku li hemû tişt nexşeya siyasî ya Tirkiye tê girtin. Îstanbul, Anqara, Îzmîr, Bursa, Mersîn, Adana yanî hemû bajarên mezin partiya opozisyonê ya serekê CHP bi piştevaniya Kurdan ev der paqij kirin û gêzî kirin. Yanî niha eger li bajar eger rê bidin ku li bajarên Kurdan qeyûm bê danîn ku Colemêrg mînaka vê ya yekemîn e vê demê em ê bibînin ku li Îzmîrê û li Enqereyê jî CHP ev şaredariyên ku di destê wê de ne ev jî dê bêne kêmkirin û ji ber vê em bên navekî ji bo vê rejîma Tirkiyeyê hilbijêrin çi sûda hilbijartinan nîne yanî rejîmeke dîktator vê hebe ev jî her dem vê givaşê li ser Kurdan bike û ji ber vê ev bûyera ku li Colemêrgê ye gelek giring e û divê rê li pêşiya wê bê girtin. Her di derbarê dem Partiyê de û helwesta wê ku gotiye ew ê nobetê bigirin li pêşiya hemû şaredariyan. Ev helwest têrî wê yekê dike ku deselat di biryarên xwe de paş de vegere, poşman bibe. Nexêr ev têrê nake. Yanî dem Partî ji bo yek ji hêzên demokrasiyê yên li Tirkiyeyê ye. Ne tevahiya we nezane. Eger di barê hejmar de jî be ya herî bihêz jî nîne. Ya rastiyê de partiya sereke ya opozisyonê yanî CHP pêwîste ku helwêstekê gelekê bihêz nîşan bide. Pêwîste saziyên sivîl helwêstekê wan hebe. Divê partiyên din yên opozisyonê jî helwêsta xwe nîşan bidin. Ji berî wê yanî Partiya Gelecek û Serokwezîrê berê yê Tirkiyê yanî Ehmed Davutoglu jî dijî wê biryara ji Colemêrgê derket. Ya rastiyê de ev Colemêrg ciheke ku dem Partiyê qazanc kiriye û bi dest aniye û nûneratiyên bajarên Kurdan ku dem Partî jî di nav de ye helwêsta yekem gelekî normal bû ku dem Partiyê yekem kes bû ku nerazîbûn nîşan da lê ev têrê nake. Pêwîst e ku hemû partiyên opozisyonê, hemû saziyên sivîl, Hemû aliyên demokratîk li rex dem Partiyê û li pêşiya wê jî bin û helwêstekî nîşan bidin. Lê ev tişta ku bi dil û bi keyfa wan tê encamdan em nikarin rê li ber wê yekê bigirin. Pêwîst e opozîsyon hemû bi hev re û bi yekgirtî kar bike û yanî ev tiştên ku heta niha jî hene cihê hêviyê ne. Birêz Çandar, li gel aliyên opozîsyonê dem Partiyê çi kiriye? Hûn ê çi bikin? Bo nimûne CHP ye, liberal in, demokrat in. CHP gotiye ku wan heyetek pêk anîne dişînin Culemêrgê îro. Reng e gotine ku heta saet duan serê saetê be bigihêje ev heyeta CHP. Li gel opozisyonê bi giştî we çi kiriye? Belê, belê şandine, belê şandine. Niha partiyên din opozisyonê behsa wan dibêjin Îyî Partî heye û Îyî Partî jî em ne li bendê ne ku di vê mijarê de helwêstekî vebe. Li derveyê wê Partiya Seadetê heye ku di parlamentoyê de fraksiyonê wê heye. Yanî wan jî tevî Partiya Gelecek bi hev re yek grûpa van heye û weke berî niha jî min got Yanî serokên giştî vê partiyê û Ehmed Davûdoglû ku serokwezîrê cû helwêstekî baş nîşan da di vê mijarê de. Yanî serokê partiya ji nû ve Rêfa Fatih Erbakan jî piştî ku serdana wî kir ew helwêst nîşan da. Yanî li rastiyê de pêwîst e ku Yenîden Rifah jî weke partiyeke opozisyonê bê hesabkirin û di hilbijartinên vê dawiyê yên bajarvaniyan de jî gelekî derbên giran li AK Partiyê dane. Û Partiya Yenîden Refah jî di ji bo ku di nava opozisyonê de cih bigire gelekî giring e û şertek e. Lê ya herî giring ez dîsan dibêjim ku CHP ye. Ji ber ku ev niha partiya yekemîn e li Tirkiyê di hilbijartinên 31 Martê de tevî hemû dengan CHP li ser astê Tirkiyê bûye partiya yekemîn û li Tirkiyê ev krîzên mezin yên aborî ku hene ji cîhanên rojava ku sermayeguzarî û vam yanî ji bo ku li hemberî Tirkiyê nerm bin û hewl ji bo wê yekê. bê dayîn. Eger CHP qebûl neke û vê yekê razî nebe, çi rejîmeke siyasî di nava nikare siyaseta Tirkiyê û aboriya Tirkiyê û siyaseta wê ya derve serrast bike ya rastiyê de divê her demê zêdetir niha pêwîstiya bi CHP'ê heye û eger CHP di vê mijarê de helwêsteke tund nîşan bide opozîsyon dê bi awayekî baş ev qeyûmê ku li Colemêrgê heye eger li dijî wê derkeve dê rewşeke cihê hêviyê hebe li pêşiya me. Lê eger ne wisa be dibe dîktatorî. Çi plan li pêşiya dem Partiyê ye ger rakirina şaredaran bi vî awayî berdewam bike? Wê ji parlamentoyê xwe vekişîne? Ev pirsekê zû ye, em hê negihiştine vê qonaxê, yanî vekişîna ji parlamentoyê bi tena xwe çi wateya xwe name, dibe helwêsteke yanî dibêjin ku ji parlamentoyê derkevin. Derketina ji parlamentoyê li gorî sîstema yasayî ya Tirkiyê Demledest nikare hilbijartineke pêşwext bike. Ji bo ku Tirkiye tu bikarî hilbijartina pêşwext bikirî du rêk hene. Yek ew e ku Serokkomar parlamentoyê hilweşîne. Ya din jî ew e ku parlamenta bi xwe ji bo hilbijartina pêşwext biryarê bigire. Ya rastî eger dem Partî ji parlamentoyê derkeve encameke baş dernakeve rojevê û ez careke din dubare im ku dem Partî Nûnerê herî bihêz yê Kurdan e li Tirkiyê û ji bo siyaseta qanûnî û yasayî dem Partî nûneratiya van dike. Eger dem Partî ji parlamentoyê derkeve dê nûneratiya Kurdan bi dawî bibe. Yanî niha bo ku ji bo şaredariyan qeyûman datînin dibe sedem ku mafê hilbijartinê yên Kurdan ji holê rake rejîmeke wisa heye. Yanî eger dem Partî vê yekê bike dibe ku xizmeta vê armancê bike. Ez ne bawer im ku dem Partî niha dê vî karî bike û ev gelekî zû ye ku vî karî bike. Niha ez careke din bersiva pirsiva bidim ev e ku divê em niha li gel CHP'ê Ew e ku li Colemêrgê min bikin, divê CHP bi awayekî ektîvtir û çalaktir û gelekî opozîsyon di bereyeke berfireh de bi hev re kar bikin û vê biryarê paşdevegirin. Ev li pêşiya vê rê ne û gelek rê li pêşiya me heye. Gelekî spas bo Berêz Çengiz Çandar, endamê Parlamentoya Tirkiyeyê ji Fraksiyona dem Partiyê tu ji Stenbolê li gel me bûyî.